Baş e. Baş e têkildarî vê rêveberiya xweser jî wek me got daxuyaniyek dayî û êrîşa şermezar dike. Niha mêvanên me Mihemed Hecî endamê Meclisa Giştî a Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li ser xetê amade ye. Hûn bi xêr hatin, rewşa dawî niha li wê derê hûn bi çi awayî dinirxînin? Bi rastî ev êrîşên ku xwe dubare dikin, ev dorpêça xwe dubare dike, ew ê bi çi awayî bê sekinandin? Hûn van êrîşan bi çi ve girê didin? Temam, yanî wek em zanin hev hêrişa ne hêrişa dawiyê û ne a destpêkê. Berî vê jî hêriş hat ser taqa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Bes berxwedaniya gel, însanê Şêx Meqsûd bi zaroka ve, bi xitiyara ve, bi hemû kes li hember wê berxwedana xwe bêle kirin. Ê ser wê demê de heta rojê hir û piştî wê me Çi çêbîn hîsar ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wedana çêkirin, derman qut kirin, hemû tişt ser Şêx Meqsûd qut kirin, netîceyê wa berxwedana Şêx Meqsûd bûye. Ê ser wê esasê va tiştî dikin, va hêrişê dikin, netîceyê tengbîna wan derba xwarine di şerê Silef de û heta rojê hir û berxwedana Şêx Meqsûd îspat kir, xwe îspat kir ji wan re xêr e. Yanî wek zêhniyeta wan, zêhniyeta wan û rejîma kevin behs de nehatiye gewrandin. Wek em dibînin hîn ji wê rejîmê bêtir zêde hêriş dikin. Ê feqet di vê de çi hat naskirin? Dora saet çara hêriş kirin ser hewzê me yî derdorî Şêxan, dora du kes ji hêza hundirî birîn bûn. Û ser vê esasê şer bi hev ket. Hev şera jî me got hesab jê re pir hatiye kirin. Yanî hev ji wextikê de piştî şerê şeşî mehê de heta rojê hiro hazirtiyê xwe dikin. Ê di hiro de derket va şera fere kirin. Berfere jî kirin. Hemû teqeniyê xwe şixulandin, aliyetê xwe şixulandin, hemû sîlehê giran şixulandin. Ê hev sîleho jî ne hember yanî bes hêzê me yî hundirî şixulandin. Hember milet, gel, hember wan hat şixulandin. Nav hundir taxê de hemû bombe û berî wê jî heta va çend ronê derbas bîne va miseyrê dron hew jî Hafîz Şêx Meqsûd ti cara kêm nebîbîn. Yanê em di halekî tim di îstînfar de bîn, hemû milet jî hazirtiya xwe kirî, hember wî tiştî qebîl nake, hêriş dike. Feqet wan yanê bi va ew ê netîce Miham hundir Şêx Meqsûd de xwestin carek din ezemake çêkin. Va ezema jî milet bitirsîne. Çû milete heta naka ti ti tesîr nekir hîsarê li ser milet çêkirî. Xwestin milet bitirsîne bi top û teyarê xwe hemû tiştî xwe leno hêrî ser Şêx Meqsûd kirin ji bo milet ku ji ber bê. Carek din milet koçber be ji vir derket, feqet tecrîba miletê Şêx Meqsûd, însanê me yê Şêx Meqsûd hazir bûye, him di êlê eydolojî de, di him her tişkî de, yanê parstinê xwe dike, derdorî xwe, mesela her îşkî yanê Şêx Meqsûd hatî naskirin, yanê bi donî Bi donî hewa hesaba bikin, Şêx Meqsûd jî hesabî xwe kirî, miletî Şêx Meqsûd jî leno tim di tecrîba de xebrê xwe çêbîne arta di şer de dera de. Feqet cana milet naxwaze şer bibe. Naxwaze hebe bes netîcê şerî li hember wan tê kirin, milet îcbar dibe ber xwe de dîfa ke. Baş wê çareserî çawa bibe? Yanî tiştê we jî got rast e. Temam dema rejîma Beasê ve dorpêçek li hemberî Şêx Meqsûd Eşrefiyê hebû. Rejîma Beasê hilweşiya Esad çû. Niha heman tişt didome. Hem dorpêç didome di warê aborî de hem êrîş didome. Êrîşek berfireh wekî we jî got di şeşê mehê de bi berfirehî dîsa hatin ser taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê. Lê ruxmî ku peyman hatine çêkirin yekê Nîsanê de dîsa di wê çaxê de piştî şeşê mehê de hat gotin rayedarên hikûmeta veguhêz me agirbest îlan kirî wê çênebe lê dîsa êrîş dikin. Baş e ji bo çareseriya wê hûn çi dibînin? Ev rewş wê ça çareser bibe? Wê heya kengî bi vî rengî bidome? Wek em zanin wefdê Tirkiyeyê li patext e di hazir bî bi wan re. Hev şera jî netîcî wa tiştî çêbî wa liqayî çêbî di hundir Şamê de yanî wa hevdîtina hev bî sebebek va şera bi me re were kirin li hember Şêx Meqsûd, taxê Şêx Meqsûd hember miletî me were kirin. Xêr e netîcî yanî Ehmed Şera wek tê naskirin pere girtin. Li hember pera jî soz da wan ino şer berdewam kir hundir Şêx Meqsûd dera de. Feqet em heta rojê hiro me got em bi hîwaratan re, em bi lîqaatan re ne. Ino gur ji bo milet, ji bo miletî Sûriyê tenê yanî ji hemû miletê di hundir Sûriyê de jiyanek xwe yanî bi selametî derbas ke, bi aştî derbas ke. Hev tişta jî me got va hêzê navdewletî meselen wek hêzê îqlîmî wek Tirkiyê der mudaxele ji wan de çêdibe zate. Yanî hewna ê tînin dixwazin va şerî bi hev xînin negîne hev zane yanî 20 50 mehê eke ev dibibînin li Şamê dera tiştin çêbim tu dibînî pişta xwe gandin vir ji bo yanî hêrişkê bikin ji bo milet bitirsînin carek din milet Yanê hêza milet der ji hev koçber bibe. Ê li hember vê jî me got hêza me jî hêza me yî hundirî jî hazir tê xwe kirine û heta ro vê deqê em tê de dora dew pênc dew kes însan me jî birîn bîn û însanek me ereb Pêkhatî Ereb jî wefat bî, şehîd ket yanê. Yanê heta rûyê hir û hev dixwazin, yanê heta vê deqê berdewam e şer. Nesekinîye. Bi hemû sîlehê xwe, bi hemû tiştî xwe li hember taqê sekinîne. Feqet ti cara jî em ê serî xwe danexin. Miletî Şêx Meqsûd miletkî berxwedan e. Yanê serî xwe danaxe ji dijmin re. Hemû fesaîlê hene ji demekê de Dixwazin şera bi Şêx Meqsûd re bikin. Hazirtiyê xwe ji şeşê û vir de heta rojê hir û hazirtiyê xwe dikin ji bo şerkî din, şerkî ji wê berferetir bikin. Feqet gel û hêza xwe yê hundirî bi hev re ne. Tikî yanê em Şêx Meqsûd, taxa Şêx Meqsûd berdin tine. Feqet disezibêm yanê em welatkî le merkezî dixwazin, teedudî dixwazin, demokratî dixwazin. Hev armanca me ye. Armanca me ye ino Sûriyekî, distûrkî hemû pêkat di hundir wî distûrî de ciyê xwe bigirin. Ê hev netîca îşte me got wefdê Tirkiyeyê î li Şamê ye. Ser wê esasê her û disa wek pere dan dewleta Sûriyê ji bo wî va hêrişa ser me de were. Baş. Baş herî dawî tu gotinek peyamek hûn bidin hebe ji ber ku gel jî derketiyê kolanan li wê derê we dişopîne ji bo berxwedanê piştgirî dike li hemberî vê êrişê nerazîbûnê nîşan dide. Hem ji bo giştî gel peyamek we hebe yan jî peyamek we cudatir hebe em wê bigirin em xatir ji bo bixwazin. Temam me got yanê gel tiştê dindir gel de arta bi xwe paristinê xwe jî dike û me jî hemû kes di hundirî taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de zati me got her kes berê tedabîrê xwe sanin carek din tedabîrê xwe bistinin dijmin e yanê em zanin dijmin e û fesaîlî derdorî me Emşat û Hemzat va kes nane hev jî zati bi tiştî yanê ne dadike zihniyeta wan Yanê bi şer re naxwazin aştiyê bimeşînin. Li hember wî tiştê em jî miletê xwe şiyar dikin, em dibên her kes di hundirî xwe de, paristina xwe de, di hundir taxê xwe de hajê hebin. Yanê mumkîn e cana em ji hundirî jî hazirtî hundirî mesen tiştên hebe dijmin hemû tişta wesayîla dişixulîne li hember me bişixulîne, hember taxê bişixulîne. Feqet yanê hemû kesî me di îstînfarekê de ye, îstînfarek Yanî di hundirî de meselen li piştî hêza xwe yê hundirî hew însana jî karê xwe dikin û me got tedawîbîrê xwe standine ji her tişkî re milet hazir e. Baş. Baş e Mihemed Hecî endamê Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd Eşrefî em spasiya we dikin û tevlî bernameya me bûn û agahî me re parve kirin û şîrovê xwe parve kirin. Sağ olun.